Ez ê niha ji we re behsa meseleyeke din bikim. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan doh çi gotibû? Gotibû ku wî ji Putin xwestiye bi hev re petrola Qamîşlo û Dêrezorê îdare bikin, bi rê ve bibin. Yanî min doh ji we re behsa vê yekê kir, gotiye carekê tu bi rê ve bibe, ji Putin re gotiye, carekê jî ez ê bi rê ve bibim. Xuya ye Erdogan ji bîr kiriye ku Qamîşlo ne bajarekî Tirkiyê ye. Yanî Lê em ê di vê vîdeolê de careke din li ser pirsa petrolê rawestin gelekî girîng e. Petrola herî zêde li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ye, li parêzgeha Hesekê ye. Her wiha petroleke zêde li Dêrezorê jî heye. Beşê herî zêde di destê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û YPG'ê de ye. Hûn niha grafîkekê li ser vê vîdeolê dibînin. Her wiha li Humsê jî bîrên gazê hene û niha di destê hikûmeta Sûriyeyê de ne ew bîrên ku li parêzgeha Humsê hene. Cihên herî girîng yên petrolê li Rojavayê Kurdistanê li Rimêlanê ne, li Swêdiyê hene, li Konîko hene, li Heqil Omer hene. Heqil Omer ew jî zeviyekî petrolê gelekî mezin e li Dêrezorê ye, hinek jî li Reqayê heye lê petrola ku li Reqayê heye ne gelekî zêde ye. Her wiha kargeha yan jî me'mela gazê, fabrîka gazê jî ya berhemanîna elektrîkê li Konîko ye, ew jî li wê derê gaza li wir kehrebê derdixe. Petrola Sûriyê, niha ez ê amar bi amar, xal bi xal ji we re pêşkêş bikim, hûn ê li vir bibînin. Petrola Sûriyê amara Li gorî amara navenda Rojhilata Navîn ew jî navendeke navbera 2013 û 19 de em ê ji we re behs bikin hûn ê niha li vir bibînin binêrin her roj çend bîr bermîl neft bermîl petrol li ku derê derdikeve. Her roj ev reqema ku hûn dibînin rojane ne. Hikûmeta Sûriyê sala 2013 de 28 hezar bermîl derdixist. Di Rêveberiya Xweser 2013 de 5000 bermîl rojane derdixist yanî di eynî salê de di heman salê de. Li hikûmeta Sûriyê di 2014 de 9000 bermîl petrol derdixist, Rêveberiya Xweser 10000 petrol bermîl petrol derdixist. Yanî ya Rêveberiya Xweser her demê ji ya hikûmeta Sûriyê zêdetir bûye. Di 2015 de hikûmeta Sûriyê 9000 bermîl rojane petrol derdixist, Rêveberiya Xweser di 2015 de 10,000 bermîl neft rojane derdixist. Hikûmeta Sûriyê di 2016 de binêrin rojane 9000 bîr bermîl petrol derdixist, Rêveberiya Xweser di 2016 de her roj 15,000 bermîl neft derdixist. Werin ser 2017 binêrin hikûmeta Sûriyê wê demê rojane 9000 bermîl neft derdixistî lê Rêveberiya Xweser di 2017 de her roj 20,000 bermîl petrol yan jî neft derdixist. Werin ser 2015 di 2015 de hikûmeta Sûriyê 2018 biborînin hikûmeta Sûriyê rojane 15,000 bermîl neft derdixist lê Di 2018 de Rêveberiya Xweser her roj 50,000 bermîl neft derdixist. Werin ser 2019 meha Adarê, meha heştan yan jî meha meha tebaxê jê re dibêjin li vê derê nivîsandine ap yanî meha heştan heştan meha tebaxê di 2019 de rojane hikûmeta Sûrî 24,000 bermîl neft derdixist. Lê Rêveberiya Xweser her ku çû roj bi roj, sal bi sal permîl derxistina petrolê zêde kir. Di 2019 meha heştan de her roj Rêveberiya Xweser 60,000 bermîl neft derdixe. Îhtîmaleke gelekî mezin heye ku îsal di 2020 de Rêveberiya Xweser hejmareke yanî ji 60,000 zêdetir rojane bermîl neft derxîne. Îcarê meseleyeke din e ev pere mîzaniya Rêveberiya Xweser ya jî ya Rojavayê Kurdistanê çiqas e, çiqas pere li ku derê tên mesrefkirin, çiqas dahat çiqas heye, ji ji hidûd ji sînoran çiqas tê, ji gumrigê çiqas tê, ji darîbê çiqas tê, ji bazirganiya ku Rêveberiya Xweser bi derve re dike çiqas tê ji xeynî petrolê meselen em heta niha nizanin. Hêvî dikim Rêveberiya Xweser butçeya xwe ya salane derxe yanî çiqas hat û çiqas çû.